Guhdar û şopînerên hêja da ku em pirsgirêka avê li Hesekê gengeşe bikin, em ê berê xwe bidin bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê. Niha Dara Ebdo peyamnêrê Rêbaz News li gel min e bi awakî zindî. Kak Dara dembaş, eger tu behsa dawîn zanyarî li ser krîza Hesekê ji me re bike. Yanî ev ne pirsgirêk yanî ne cara yekemîn e. Bi rastî ev em dikarin bêjin pirsgirêkek herdem pirsgirêkek kevn e û nuh e jî. Herdem ev tiştê wisa çê dibin. Sedemên siyasî ne yanî her wiha mesela yanî nakokî hene li ser mesela rêjeya elektrîkê ku vê yanî dezgeha avê bişixulînin heta elokê. Her wiha yanî dextin ji hêla grûpên çekdar hene li ser vê herêma hanê. Bi rastî yanî tişta ku li ber destê me heta anha ji xwe ne diyar e, ne diyar e wê kengî bê şixulandin. Heta yanî serekê vê mehetê ê ku li ser kar dike ew jî nizane. Ev jî girêdayîn xîlafatê ê leşkerî. Yanî ana tenê wek hêzên Rûsî ew tenê dikarin vê yanî mesela avê û meheta elok çareser bikin. Wexta meselen wê têkevin navbera Qesedê de û navbera van grûpên çekdar û Tirkiye ê ku bi ser Tirkiyê ve ku karîbin çareseriyekê bibînin ji vê avê re. Lê heta anha ez dikarim bêjim Anha av li bajarê Hesekê qut bûye û ne diyar e wê kengî avê bidin heta ku ev nakokî bên hilanîn. Baş e kak Dara, dinya niha Remezan a, yanî pêwîstiya xelkê hemû bi avê heye, yanî xelk çawa debara jiyana xwe dike? Yanî dikarim bêjim bêhtirîn avê mesela kirînê ye, yanî xelk stêr tên ji xwe re avê dikirin. Tenê ji bo yanî vexwarinê yanî ha. Ema em bibêjin ji bo şûştinê bi rastî bîr hene. Heta astekê baş bîr hene li taxên bajarê Hesekê lê ew avaya yanî nayê vexwarin ava bîra. Ji bo şûştinê tenê ji bo şûştinê veşûştinê alavê xwe yî malê bişon. Yanî bi vî rengê hanê yanî xwe berdewam dikin. Ji xwe hîna yanî ez dikarim bêjim destpêka yanî havînê yê hîna ew mukeyîfê ku li ser avê bişixulin jî bi rastî hîna nehatine karanîn ji hêla xelkê ve. Lê dema bê wê gelkî zehmet be Elî. Kek Dara, serî ji avê niha li Hesekê bi çi qasî tê firotin? Ma ji hemû kesî tê yanî serî ji avê bikirê? Malbatên hejar yanî çawa dikin? Na bi rastî zehmet e yanî îro em bibêjin bermîlek bi hezar wereqê Sûrî ye her xezanê xelkê her xezanek pênc bermîl li av diriye de yanî her carekê 5000 lêreyê Sûrî bi rastî zehmet e ji her kesî re wek min got yanî wê ji vexwarinê re bikirin yanî têra vexwarina xwe bikirin yanî vexwarin wekî din wê şûştinê veşûştinê û wê xwe bi ava bîrê biqedînin yanî bi vî rengê hanê ema got Ji bo vexwarinê û şûştinê bi rastî wê zehmet be ser malbatên hejar. Kak Dara ev çend roj e yanî av dubare hatiye birîn? Yanî ez dikarim bêjim ev hefteyeke hatî birîn. Destpêka wê destpêka wê birîna wê çawa bû? Birîna wê mehetak tenê dişixulan midexak yanî midexak avê bide Hesekê tenê dihat şixulandin. Ew gerekê Yanî av ku xweşik bigê Hesekê divê pênc medexê avê li elok bişixulin ku av ê medexak tenê bi rastî di ber re negihayê dê vê dawiyê îca doh bi carkê re ew medexe jî qut kirin yanî bi vî rengî mayî û xîlafat heta ana yanî ti kar jêr nehatî kirin yanî heta anha mesela Min xwest ez vê pirsim kak Dara yanî ti rêxistinên mirovî ti aliyan alîkariya xelkê kiriye yan wê bikin tiştekî wisa nîne. Yanî Belê heye Elî ana wek heyva sor heye li vê derê xezan wek belav kirine li nav taxa her yanî rojane di wan xezana dadigirin lê îca divê xelk bîdona ji xwe re herin ji van xezana dagirin. Bi vî rengî alîkarî heye wekî din yanî em bibêjin ji bilî heyva sor bi rastî Tişkî wilo çê nebûye li bajarê Hesekê di vê dema hanê de. Belê. Belê. Peyamnêrê Rêbaz News li Hesekê Dara Ebdo gelek spas li ser zanyariyên te. Em bivîne ku pirsgirêka avê li Hesekê were çareserkirin û dilê xelkê jî xweş bibe. Ji ber ku yanî xemên xelkê astengiyên jiyana rojana ji berê ve yanî Rojavayê Kurdistanê bi giştî zêde bûne. Niha jî li Hesekê ev bûye diyardeyek dilê xelkê gelekî bi êş kiriye. Em bêvîne ku çareseriyek jê re were kirin. Gelek spas kak Dara.